Belê temaşevanên birêz li ser rewşa xizmetguzarî li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarê Hesekê radiwestin ji bo wî wergirtina zanyariyên zêdetir li ser rewşê niha me mêvandariya Mihemed Ebtan birêz Mihemed Ebtan welatî ji bajarê Hesekê tevlî me dibe wê zanyariyan derbarê rewşê bide me. Birêz Mihemed hevdema te baş be. Serçava ehla û sahlan silav ji we re û ji karmendê Arkê Tevdî re serçava. Zor spas. Birêz ji xwe niha rewşa xizmetguzarî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li bajarê Hesekê ji ber ku rewşa bajarê Hesekê ji yê din cuda ye. Bêhtir em bêjin krîz berdewam in çi av be çi elektrîk be. Eger tu ji me re zanyariyan tu ji me re behsa rewşa bajarê Hesekê bike. Rewş lê çawa ye rewşa xizmetguzarî? Kerem bike. Ser çawa rewşa Kahrebê rojê du saeta du cara tên yanî pir cara jî qut dibe heta fitrakê inu walla etil heye ew ina ev a nîzamî tamam. Ê moldata ê moldata em pêr 5000 hene ew jî bi sedema inu walla mazot tune yanî exlebê mehê diqey 10 roja 15 roja wê bişixulin û ê dinê ya etil heye ya walla mazot tune yî û hiceta wan meqûl jî ji ber em ber çava dibînin. Seyare şevder dimînin li ber gaziya heya ji xwe re mazotê dadigirin ekîd a wan jî mazot dest wan nakeve. Rewşa kehrebê pir zehmet yanî û xerab e. Birêz Mihemed tu li bajarê Hesekê dimîne. Tu baş tu dizane em bêjin çend demjimêran elektrîk heye. Tu got elektrîka niştîmanî ya wetanî bi tenê du saetan heye. Ya Muwelîdê. Wetanî saet 8 li cem me 8 heya 10 tê sibê zû carna bi şev jî du saeta tê yanî 4 saeta wesetiyen di di rojê tê bes pir cara qut dibe yani etilek çêbûye xera yanî zirar çêbûye. Belê yanî tê yani 4 saeta du do bi du do. Yanî bêhtir piştgirêdana xelkê bi elektrîka em muwelîdê girêdayê. A ampêr a ampêr. A ampêr. Çend demjimêran çend demjimêran ampêr hene? Çend saetan didin xwediyê muwelîdê? Ampêr hene ji ji saet du heya pênc didin me û ji heft heya 12. Ew jî pir roja nadinin wala ya etlek çêbûyî ya jî mazot tune yanî pir roja ew jî teadê dikin yani. Yani û ampêr 5000 ay. Ampêr 5000 sorî. Baş. Yani 8 saet elektrîka muwelîdê heye û 4 saet elektrîka niştîmanî heye. Tamam. Birêz te behsa sûtemeniyê kir. Yani niha krîza sûtemeniyê jî peyda ye. Em bêjin çimer behsa rewşa xelkê bike. Yani xelk çend demjimêran li ser ji ber ku em dibihîzin xelkên Rojavayê Kurdistanê bi demjimêrên dirêj li ser sireyan radiwestin ji bo peydakirina çend litir benzîn be. Nirxê wê çi qas heye? Li bazara reş çi qasî tê firotin? Belê. Bazara reş mazot mazot bi 1300 1300 û 1200 1300 peyda carna heya 1500 jî hesebî hebe ew yanî ezmê be. Taban seyare îro wê wê li dorê bisekinin hîna sibe belkî dest wan kev belkî dest wan nekeve yanî dikevin serayê. Ev dahîre pir bûye gaziya tevdî. Yani mazot bi şekil am nadin di halatê heta di mûsima de derasa de dor 15 roja ser derasa qut kirin yanî nizanim bi sebeb دعم ji derasar gerek hebe mûsim bê rahiştinê erqele hebû gelekî yanî exkirê nadin. Tevg em mentiqe mentiqa a mazot û benzîn û cemey mesderek mehellî yanî gerek alem dirhetiyê de bin. Mecalê zîraetê de mesela alem bîr di dirbêsiyê û amûdê bi hezara hene xelkê naşixulîn ji tirsa ku mazot tune ye. Baş birêz tu dibêje li bazara reş tu dibêje li bazara reş benzîn bi 1200 ta 1300 baş li benzînxaneyan peyda nebû eger peyda bibe xelk çend saetan li ser dorê disekinin û nirxê wê sehra wê çi qas? Ne mişter go yani a mesela ez ê îro seyarê xwe li gaziyê vemrînin ji bo sibe dagirin. Dikevin dorê. Yani şevder dihêlin seyarê xwe û riya dinê derin heta ev ev da hîra heyî yani. Baş. Gelkî zehmet e. Gaz mesela ev sê meh me gaz nesecilandî yani gaz ne muteweffir e. Ev sê mehê me ebeden me gaz nesecilandî û her aîlak sê meha ka wê yani çi xwest gaz serf bike. Baş. Ne maqûl e yani. Baş em ê li ser yanî ji bilî ji bilî krîza sûtemenî, ji bilî elektrîk, ji bilî gaz em bêjin diyar e ji her kesekî re. Krîza avê jî berdewam e. Yanî ev e çendîn salên krîza avê heye. Niha rewşa avê çawa ye? Her serê çend demjimêran av tê belavkirin li ser xelkê? Xelk çawa xwe diqedîne? Av av ev 24 ro ava a elok taban negihayî me em li Hesekê ne îro 24 ro av negihayî cem me hara Nasira em lê ne 24 ro negihayî em avê ji sehrîca ji mer dieminin tînin taban mesderê wê cêk jê tê muxtelif cîna jê av heta nexweşî jê çêdibin av carna jê Nayê vexwar hinek baş û hinek ne baş yanî bes alim bi hacet yanî sarî jê ji te re bê tê dagirin çi bi şeklî bi em wilo dixwe. 5 bermîl bi 8000 em dadigirin 8000 dadigirin. Taban di vê halê de mazal ev îdare mesela nikarin mesderekî avê biemînin ji bajarkî mezin wekî Hesekê re gerek deemek Enqerê ji van seherî car hebaye ku bi nirxekî erzantir av anîbana. Beramberî wê em dibînin meselen mehê 1015 000 maliyê ji wan distînin, 20 000 belediyê distînin, 6000 neqabe distînin, salê 15 000 evana her meh teban 15 000 satkop distînin senewî. Miqabilî wê 100 lître mazot didiwan yanî rojê 15 lître mazot bê muedel ev seyare 50 lître mazot serf dike rojê. Û muwelida benzînê taban benzînê îca ew nadin wan ew benzîn litrê bi 2000 dikirin xwediyê sahrîcê yanî û mazot jî ew kemiya zêde bi 1300 dikirin. Ev îca davêjin ser avê ser xelkê buha dikin yanî. Belê zor spas. Muanat mezin e yanî muanat mezin e. Belê. Zor spas ji bo birêz Mihemed Ebtan welatî ji bajarê Hesekê tu li gel me bû te ev zanyarî da me li ser rewşa xizmetguzarî ya li bajarê Hesekê zor spas li ser zanyarî û amadebûna te.